Do Serokê Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê Ehmed Şerh biryarnameyek derxist. Di biryarnameya bi nimreya 143 de pergala hilbijartinê ya demkî ya ji bo Meclîsa Gel a Sûrî erê kir. Meclîsa Gel a Sûrî di 29 Çileyê de piştî ku Beşar Esad reviya û çû bi civîneke HTŞ'ê ya bi navê Konferansa Zaferê hatibû fesxkirin. Bi vê civînê de Ehmed Şerh xwe kiribû serokomar. Di meha Adarê de jî danezaneke destûrî hatibû derxistin, di vir de pêvajoya veguhêz wekî pênc sal hatibû tarîfkirin, her wiha di vir de Meclîsa Gel a Sûrî jî hatibû tarîfkirin. Li gel vê roleke navendî dabûn şerîetê. Di danezana destûrî de heta ku destûra bingehîn a mayînde bê qebûlkirin û hilbijartinên nû çêbibin, wê Meclîsa Gel qanûnan çêke û erka wê jî wekî 30 meh ango du sal û nîv hatiye diyarkirin. Biryarnameyeke bi hejmar 66 hatibû derxistin, li vir mekanîzmaya hilbijartina endamên Meclîsa Gel hatibû tarîfkirin, dibêje wê ji sisiyan yekê wê serokomar diyar bike û ji sisiyan dudiyê mane jî ji aliyê rêveberiyên xwecihî ve bên hilbijartin. Meha bihûrî Serokê Komîteya Bilind a Hilbijartinên Meclîsa Gel a Sûrî Mihemed Taha El Ehmed ji ajansa xwe ya fermî Sanayê re axifîbû û diyar kiribû ew li bendê ne hilbijartin di navbera 15 20 Îlonê de were lidarxistin. Li gorî axaftinên wî hilbijartin wê li 14 muhafezeyan çêbibe, hejmara qoltixan 210 bin û ji van 70 kes ji aliyê Ehmed Şer'a ve bên tayînkirin. Di vir de wê serjimariya 2011 bê esasgirtin û li gorî vê rêjeyên nûnertiya muhafezeyan bên û kirin. Dîsa dibêje piştî biryarname hat erêkirin û şûnde wê di nava hefteyekê de komîteyên jêrê bên avakirin, ev komîte di nava 15 rojan de lijneya hilbijartinê ava bikin û pêvajoya namzetiyê piştî ku komîte hatin diyarkirin wê dest pê bike. Ew biryarnameya ku El Ehmed beriya niha bi mehekê behsê dikir doh ji aliyê Ehmed Şer'a ve hat îmzekirin. Her wiha got hilbijartin wê di bin kontrola Komîsyona Hilbijartina Bilind û çavdêrên navneteweyî de pêk were. Hem ji bo şertên endamtiyê hem ji bo zemînê hilbijartinan gelek pirs hene, em ê van pirsan bikin, nîqaş bikin û hewl bidin fêm bikin hikûmeta veguhêz a Sûrî dixwaze bi vî rengî çi bike û li beramberî vê wê helwesta gelê Sûrî çi be. Bernameya me dest pê dike.